Apê Mehmed, Kerem. gund navê xwe şikatî, bana şikeftê. Xudi navê xwe ser banê şikefte, şikeftil gund her ser bir navê hat. Yani ji ber şikeftê hatî, bana Ha şikeftê. diyeme da ava diyeme navê ki banê şikefte. Apê Mehmed, kê gund ava kir? Xudi peşin ve ava kini biraz. Erê, em ê ji ê hatin navê wan çi bû? Navê wa Xencere Emû bî, Mehemaya Emer bî, Badire Elî bî, ez bişte mala Hesû Egîd bî, Egîdê Mehema bî, ha ev şeş hev deh zilam, çarda cûd bî, Xelefe Esim bî, ez bişte vî Emrê wa mezin. Yani gund ji bavekî ye? Ez bavê. Navê bavê çi bû? Navê gund, Navê bav. bav Mehema. Mehmed. Mehemaya Emer. Mehmedê Ömer. Xencere Emû bî, ev nav, ev zilamê me ew yê berê ew bî. Ve resmî wa ew bî, mezlê wa ew bî. Na gund hemî mirovê hev ne? Hemî mirovên çê dilêjê bikî janiyek. û hemî jî ji bavekî ne? Hemî ji bavekî. Navê bav? pêşê bavê me ji Mehema ye. Ew jî? Eh. Baş. Mehemayê millî. Hûrû ve cêr digutin. Niha gund wîn ji eşîra xêrêkan e? Xêrê ga. Ne? Çend gundê we li vir hene? Pênc gundê me hene. Pênc. Gundê we? Şirrik, banîş keftê. Şirrik Elîgamiş, Elîgamiş teqilbex. Şixam çûne wê gundan ji berê silafê me jî bû wan hene. Şixam wan jî behsa we kir yani. Ser çava. Savê.